Merheba ji we re guhdarên hêja hûn bi xêr hatin podcasta Dema Baran. Ev bernameya sêyemîn e ku bi Kewê Redkan re bi Kewê re ez çêdikim ku we ew her du bernameyên ewil guhdarî nekiribe ji kerema xwe bizîvirin pêşî wan guhdarî bikin hêna werin viya guhdarî bikin. Dîsa tu bi xêr hatî. Spas nav xêrê de. Em îja hinekê dixwazim ji ew kê jiyana te ya vir ya Kopenhagê li Danimarkê jiyana te ya sosyal çawa hinekê em derbarê de biaxivin di vê bernameyê de jî. Hevalê te yên Denmarkî hene tune ne nêrina wan a Kurda çawa ye û têkiliyê we çawa ne? Hinekî ji me re behsa wan bikî baş be. Erê. Yanî tekiliya min li vir Danîmarka Kurdên Danîmarka re zêde tune ye. Ji ber ku ew tune yani ew ew ne sûcê wan ne jî yani ew sosyalîte tune ye. Tu bêyî cem hevdu em bênê cem hevdu bo hevdu. Têkiliyê min zêdetir Danîmarkiya re heye. Û hevalên min ê piranî Danîmarkî ne. Wan re yan dema min baş derbas dibe. Ew in yanî te çawa çawa dibînin wisa difikirin. Ew cuda nafikirin. Yanî şexsê te û jiyana te, şeklê te, wêneyê te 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 rexne nakin. Yanî ew çawa wek xwezayî dinêrin û her tiştî. Ji bo wê jî hevaltiya wan kêfa min pê re tê. Hevaltiya wan hez dikim. Wekî din jî Kurda hez dikin. Rastî jî Kurda hez dikin. Piştî piştî şerê Kobanê zêdetir Kurd hez kirin, zêdetir Kurd nas kirin. Ew qasî me hewl dida Kurda nas bikin, nas bikin, nas bikin. Piştî şerê Kobanê Kurd zêdetir hatin naskirin. Yanî Tesîr Kurda jinên Kurda zêdetir tesîrek mezin da ser wan. Û hurmeteke mezin Kurda Kurda re heye ya wana yanî. Jinên Kurda re zêdetir mesela ez dixebitim kar dikim cihê kal pîr tê de dimînin ez wir de dixebitim aşxaneyê de dixebitim xwarinê çêdikim û wexta Yani tevî wan dixebitin ew min re dibêjin yani tu vê de îro tu neyê kar em ew dibin em xemgîn dibin em yani ez nav kar de jinekî ew dikim wek çawa bêjim Propaganda dikî. Propaganda jî dikim tabî kî yani tiştekî ez şaş fehm bikim ez dibêjim na ez kurd im mesela. Kurdetiya xwe her carê tînim pêş. Piranî Kurd wisa ne ji xwe tedî neheqî jî em nikarin qebûl bikin tiştek neheqî ke çêbe muheqeq em dibêjin. Çê nabe erê. Îca sosyal in rastî jî sosyal in û tiştekî dûr namînin. Malê xwe de rûnanên 24 saeta diçin karê xwe têne malê xwe diçin tatîlê xwe dikin, diçin sînema, diçin şanoyê, diçin festîvala, diçin festîvalên cazê, diçin muzîkê yanî hemû festîval çi bê jî û derdikevin welatê din û digerin, dibînin, Pir digerin, pir digerin û pir dixwînin. Bala min dikişîne yanî haya wan ji her tiştî heye. Yanî wexta tu tiştekî dipirsî tu behsa tiştekî dikî ew zanin. Nizanin jî ew diçin dinêrin ser înternetê dinêrin yan tiştekî dî jî cihekî din dinêrin sibetirê tên te re bi qala wê dikin yanî. Te baştir qala wê dikin. Wisa yanî kêfa min pê re tê. Wekî dinê jî dixebitim ez. Diçim kar. Zû çawa Wisa min xwe xwe hazir kiriye wê kerê min gerdin zerê kulama xwe de dibê ya şûrê destê te sincirî. Wisa şûrê şûrê destê min her tim sincirî ye yanî. Dixebitim kar dikim piştî kar tême mal beriya beriya pandemiyê. Me bername çêdikir, diçûm carin festîvala, hine festîvala, hine bernaman. Piştî wê min û Silêman Çarnewa me xwe re projek çêkir. Mehê du cara yan jî carekî herin bajarekî Ewropa. Ew nikare here Tirkî, ji ber wê jî em nikarin herin Tirkî. Em xwe re bernameyekî çêkirin. Me du heb bername çêkirin. Beriya pandemiyê me dest pê kir. Mixabin pandemî derket holê ew bername me jî qediya. Naverok wê çi bû? Bername hinekî behsa jî bike. Bername konser û şano. Her du bi hev re. Her em her du hev re. Yani ew organi em xwe me xwe organ. Piranî Silêman organîze dikir. Hinek hevalê wî ye din alîkariya wî dikirin. Ez jî xwe re kêfa xwe min çend deqî da dest xwe diçûm. A bername ku derê hadi em bilîzin hadi em çêkin filan. Ew hêzeke pir xurt e yanî belkî haya te ji te tune lê ez wî ji te re yani wek lîstikvanekî ez dema ku ji bo tiştekî ez bilîzim çiqa yanî tiştekî em bijin ji xweberî be jî azmûngerî Tirkî de tê dibên doğaçlama û Lê dîsa beriya wî gere meriv hinekî bifikire li serê ew bike haziriyekê xwe çê bike bike ya na ez newêrim yanî xwe bavêjim tiştekî wisa lê ti ne wisa yî yanî ti hema dikevî navê û ji heq jî derdikevî ya muhîm Ez mîna qelîna ku xwe davêjim ser sêla sox. Ez nizanim dawiyê wê çawa bibe. Îca paşê Par. Ev hêzeke mezin e yanî bi her kesî re tune yanî belkî haya te ji te tune lê ez wî jî min xwest ez bêjim yanî. Daha nizam yanî belkî bêtirs ez diçim yan jî wisa bêfehmtî diçim. Na meriv bi xwe zane meriv bi xwe zane dikeve meriv bi xwe yanî karî loma tu dikî tu nikaribî tu xwe navêjî navê yanî. Rast e lê zêdetir şanoger lîstikvan Wexta teksek destê wan de tune nakin. Zêdetir nakin yani çê nakin. Aman bê tekst diçe wisa wek ev beredey beredey diçe. Çê dikim yani ez ez vî tiştî natirsim. Rastî ji ser sahnê natirsim ez. Beriya ku derkevim ser sahnê pir ditirsim. Yanî zêdetir ditirsim xûna min dimiçiqe. Kelecanekê Kelecan her tim kelecan û xûna min dimiçiqe. Ne dikarim xeber dim dengê min diçe. Devê min ziyad dibe. Ne dikarim xeber dim. Ne dikarim bikenim, ne dikarim bigirim, ne dikarim bifikirim ez ê çi bikim. Her tişt bîra min diçe. Doxtor derdikevim ser sahnê jî mîratê da. Carna tê carna jî nayê. Bernama min û Silêman carekê ez ê behsa Radyoya Êrwanê bikim nav bernameyê de. Behsa Keremê Seyad bikim. Vira jî rehmê lê tînim. Cihê bihuşt be, heftek du hefte beriya bê çûbe rehma Xwedê. Ez û Silêman me yani me saetekî xeber da ew min ew zane ez hinek tişta bîra dikim ji ber qeziya ku min derbas kir ew qeziya yani gelek tişta ez bîra dikim zû bîra dikim. Gerekî binivîsim bidim pêşiya xwe. Min re got wexta Tu dest pê dikî bernama Radyoya Erîvanê, behsa Radyoya Rewanê dikî. Hindikî navberê bidê û bizbire me binêre û muzîk belkî em dixwazin û çimkî tê bêjî ew guhdarvanê me muzîkê dixwazin, em vê muzîkê pêşkêş dikin. Bizbire me binêre kontak me re çêke em jî muzîkê lêxin te re. Em jî li vir in da yanî tu tenê nî ser zehnê. Yanî xwestiye wisa bêje lê. Bes nake. Bernama serê heta binî min lêxist ez çûm. Ew xwe re wê derê Silêman Metîn ew ê din gipê va ev ketina xwe em jê tune. Min bernama xwe çê kir rom ser piya hat. Hat min re got. Safî kir qediya. Safî kir. Hat îca dora we. Ha bigo dora we dest pê bigot ev min re çî. Û bernama diqede yanî. Dem namîne. Ya tiştên sa jî tên serê me. Ev jî ez bîroke bûme yanî berê de bîroke bûm. Zû bîroke dibim nika jî. Ji ber wê ji ber qeziyayê bîroka du ew e yanî ser sahnê ev tiştane gelek çêdibin. Yew tiştekî baş e alîkî de çimkî merivî dî xwe ji bîra dike û dikevî bin tesîra wî rolê wî karakterê û dilîzî temaşewan jî reaksiyon didin o xweş e yanî dimeşe. Ya dinê jî ez ê bêjim mesela gudarvanê hêja ez ware vê muzîkê datînim ser vê muzîkê vê vê kulamê gudar bikin ez kulamê xwe Tu bi xwe dibêje. Kulam heta ku derê diçe. Ji lîstika gurzek nelêdan ez jî karim bêjim. Ez jî dikarim bêjim. Wala ez xwe hazir dikim yanî vê kulamê ez ê bêjim filan bê wisa. Yanî gelek bername wisa derbas derbas bûn. Di a dawî jî par şanoyek şanoya dewleta Alman Min re tekilî danîn, xwestin ez nav şanoya wan de bilîzim, şanoyek pir hêja pir mezin projeyekê çêdikin ev du sal nîv sê sal in. Projeya wan jî ser Şengalê ye. Behsa Şengalê dikin lê Almanî dilîzin. Muzîka wê Kurdî ye. Muzîka wê Silêman û Metîn wan çêdikin. Gotin tu ji warê û muzîkê paşê jî nav lîstikê de cî bigire. Me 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 bêha xwe da me got erê. Min got erê min negot na. Diçim ku ez ê çawa herim nizanim. Qet min got erê dîsa sa reşesipî çû. Li Almanya bû. Li Almanya ama li bajara Almanyayê bigere û here Swîs heta Swîsre jî here belkî Here Swêdê jî bê Danîmarka neyê nizanim. Piştî yanî mehek maye ez ê herim dest prova bikim û pandemî dest pê kir. Neçûm. Ew wisa têk çû lê ew ê hevalê min e din ê Silêman nav daye. Her tim Metîn muzîkvan ew nav daye. Hevalê din ê nav danin. Ew ê din ê jî hinek ji Alman in. Ez nas nakim. Ewna nav danin. Ev konsepta Şengalê belkî Kurdiya wê jî bê lîstin. Lê nav Kurdiya wê de ez ê cî bigirim. Projeyek pir mezin e, pir hêja ye. Rastî ev du sal sê sal in dilîze yanî nava pandemiyê de jî dilîze. Lê temaşevan hindik tênê ew wisa dûrî hev rûdinê. Dîsa jî baş e. Ya dawî ev bû. Te got dawî em wextê me viya jî viya jî wan dikma. Ama bername min re çêke çêkim re here. Wisa yanî. Rojê min wisa derbas dibin. Tê min malê diçim kar. Spas dikim Baran, spas dikim. Neqede, neqede. Ez spas dikim te xwe wextê xwe ji me re veqetand û sohbetekê xweş bû. Me dixwest zêdetir jî em bikin êdî carekî din. Erê careke din em. Piştî mehekî din, di mehekî din em dîsa karin ji xwe re werin ser mijarekî meseleyekî li dervayî ja. Derbarê silavêrk heye, derba silavêrkê xwe re ew ê kurikê de rûniştû. Silavêrk çi ye? Silavêrk sivan e dibêjin. Siwan, kobeqaz dimêne. Erê kobeqazî. Ser kurikê rûniştû de hewhêkê wê hebûn. Belkî me wê wê derkevin. Siwanê wê yê piçûk derkevin. Em her wana jî binêrin. Baş em wêneyê jî bikişînin. Wêneyê wê jî bikişînin. Parve bikin erê. Ewa yanî golê me hene nava me heye zêde. He gelek gol hene ya. Ha ya din jî bîra çû. Ne dema me qediya. Deqekî may hema. Deqekî may. Er ez bêjim. Rewşa Danîmarka wek eynî wek Serhedê ye. Navbera Serhedê rewşa hewayê, xwezayî û sarbûn û germbûn, tava tûj û serma sar. Her dik jî eynî nin. Serhed û Danîmarka wek hev in yanî. Ji bo wê jî min zehmetî nekişand. Xerîbiya hewayê nakişînî. Min xerîbiya hewayê nekişand. Rastî jî min nekişand. Wextê me qediya. Spas dikim bo Vê axaftina te, sohbeta te gelekî spas. Ez kêfxweş bûm Baran, piştî sala min tu dîtî, em cem hev in, ay çiqasî hez dikim. Xwedê şanogerekî me yê dinê jî heye, em vê derê ax pişta me nayê erdê. Gelek spas. Godar Nêja bi min di xweşiyê de heta bernameyekê din bi xatirê we ser seran ser çavan.